Piştî dozda salan bir anina ser hildana dozdayı adare li ser kurda vegera. Civaka kurdî li bajar zuir xeli Swissrayî, xwa peşandanek darxist. Di xwa peşandanê de, deqeka bêdeng rawistiyan, umûmê pêxistin, jiburih û canên pekrewana. Em îro li vir Swissra, em îro em roja 12 adarê çêdikin ji bo hemû şehîda û bavê min jî beriya 13 sala şehîd ket, hingis pênc heyfî bûm. Ez niha kelvirim îro helbestek diyarî ji bo hemû şehîda kir û ji bo bavê xwe jî. Di xwe pêşandanê de pirpisyarê Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Swissrayê axivî û got, em li ser armancê pekrewanên dozdeya avdarê kar dikin û em ê berdewam bin heta ew armanc bi ser bikevin. Û li pey wî, berpirsyarê rixistina maf di gotina xwe de daxwaz kir, yekrîziya Kurdan û pirsgirêkê di navbera we de bidawî werê. Rastî îro rojekî dîrokî yê Kurdistana Sûrî de, ji ber yekîtiya gelê Kurdistana Sûrî bî, û ji ber wê yekê ji dêrika hemkota paytexta Sûriyê hate hejandin û rejîm hate hilweşandin. Me 40 şehîd deynan û hezara xortê me ketin zîndana de û ew roj wê tim û tim wê mînê di dîroka Kurdistana Sûrî de. 12 azarê qinaetê me rojek pîroz bû ji gelê Kurdrê û ji Qamişlo dest pê kir heya giya Şamê û beriyana ji mdexaftina xwe cî got 12 azarê got muarada Sûrî li ser xwe ba nîzama Sûrî bawerim hatibû avetin wek nîzama Şêfirnazê bes mixabinin muarada erebî ne amade bû ji bo holo ji ana fatora mezin em datînin ji ber xwediyê muarada erebî qismekî ji gunehê racê ji ber wê çaxê miletê Kurd tenê ma kesî alîkera wî nekir ji bo holo avagirê ev şoreşa herî mezin hat tapandin wê çaxê. Dozdeh adarê dîroka Kurdî de hate nivîsîn, çimku Kurda wê rojê dan xuyan kirin, ew dikarin çirî cîma zilm û zorî li serê wa bînin bihilwişînin. Bes ku destek bin. Sîpan Derkiş bo Orient News, Zwirix.